Please help me welcome the 39th President of the United Çar salan piştî nexweşiya şerpenceyê û çar mehan piştî şikestina qalçeyê wî, Serokê berê yê Amerîka Jimmy Carter bê alîkariyê li Zanîngeha Emoryê de dîsa derket pêş xwendewanan wekî ev 38 salan e dike û pirsên xwendewanan bersivand. What book did you read that changed your life? Serok Carter carekê tenê bûbû serokê Amerîka. Xwendewan zanîne lê cara yekem e ku beşdarî panelê Serok Carter dibe û dibêje bi mejiyekê wekirî wî guhdarî kiriye. Ez dibêjim ew pirsgirêkeke dema em siyasetmedaran di çavên xwe de mezin bikin. Lê ez gelekî rêzê li Jimmy Carter digirim. Min bihîstiye ku gelek mirovên muhafizkar rexneyan li ser Jimmy Carter dikin. Lê zanîne lê dibêje ev rexneyan bi girêdayê tevlibûnan e di dema serokatiyê Carterê de ku li Qesra Spî de çêbûne. But because of the good works that he's been Ji ber xebatên baş ên bêhtirî 30 salî, me ew wek mirovekî nas kir ji ber ku ew qedr û qîmeta mirovan dizane û xwe daye ser xebatê. Di heypeyvinekê taybet li gel Dengê Amerîka de serokê 95 salî ku xelatgirê Nobel e dibêje wî êdî kal bûye û nikare hinek tiştan bike. I would say I, I still adhere to the Ez dikarim bêjim hêşta ez li ser şîreta dibistana xwe dijîm. Divê tu bi guherîna demê re xwe biguncînî. Rastî jî ev dema guherînê ye. Lê dîsan ji prensîpên xwe dûr nekeve. Ev prensîp ji bo min alîkariya mirovên dinê ye û her tim rastgotin e. Ez di salê de sê heta çar caran diçim Efrîka, Çîn û cihên din. Niha ew qas nagerim. Lê ez hêşta bi navenda Carter re mijûl im. Serok Carter bi xanima xwe Rosalynn ev navenda Carterê bi rê ve dibe. Li her derê cîhanê rêxistina wan xebatan dike. Çêkirina aştî, pêşîgirtina nexweşiyan wek kurmê gîne yek ji wan xebatan e. Li ji ber ku niha ev nexweşî di nav ajalan de jî belav bûye, ev bawer nake ku ev xelasbûyîna vê nexweşiyê bibîne. Ez di wê bawerê de me ku me dibe 8 milyon kes ji nexweşiya kirmê gînya parast bin, ku dibe wan bi şêwekî ji şêweyan hebe. Ji ber vê yekê em di vî warî de pêşketîne û dê karên me yên dî jî di vî warî de hebin. Profesorê dîrokê li Zanîngeha Emory Joe Crispino dibêje ji ber xebatên Carter piştî serokatiyê her kes niha xebatên wisa ji serokên din jî dixwazin. Serok Carter îro li Amerîkayê de wekî ezîzekê sekular e. Temendirêjiya wî, xwesteka wî bo xebatê mînakekê pir hêja ye. Heta ku ev di vê dinyayê de jiyan bike û ne tenê bo Amerîka lê bo hemû cîhanê. Serok Carter û xanima wî li seranserê cîhanê de hewl dane ku jiyana mirovan baştir bikin û xebatên wan heta ev bikaribin wê bidome.